Di çarê Nîsana ev sale de temenê NATO dibe 70 sal. Saziyeke dinamîkî, eger mîna mirovekî lê bihê nêrîn êdî êşên pîratiyê diyar dibin. Berê jî NATO êşên wê pir bûne lê çareserî jê re hatibû dîtin. Di evê qonaxê de yek ji êşên mezin ên NATO nakokiyên navxwe yên van welatên endam in di evê saziyê de. Niha 29 welat endam in di NATO de lê hevpeyman û hevbeşên wê li gelek welatên dî berfireh bûyne. Yek ji wan jî welatên Rojhelatê Ewropa ne bi taybetî jî Georgia û Ukrayna ne. Li ser sinûrê Rûsya ne. Rûsya weke yek ji dijminên serekî yên NATO dihête dîtin. Lê di navbera NATO û Rûsya bi xwe jî de hevkarî hebûye. Ji sala 2000ê ve ew hevkarî berfireh bibû. Hêvî hebû ku demekê ji dema Rûsî bibe endam di NATO de. Lê Amerîka her çend diplomatîkî digot çima ne, lê bi rastî Amerîka qet naxwazîtin Rûsya bibe endam di NATO de. Di diyalogeke di navbera Putîn û Clintonî de di sala 2000ê de wisa hate xuyakirin ku êdî ev herdu aliye dikarin nêzîkî hevdu bibin. Lê niha piştî ku Amerîka û Rûsya herdu ji rêkkeftina INF derketîn, êdî metirsiya wê çendê dirust dibîtin ku berhemanîna çekî zêde bibe, her wisa jî hereşe û gefên herdu aliyan li ser hevdu berfirehtir bibe. Di civîna 13 û 14 evê mehê de ya wezîrên bergiriyê yên NATO li Bruksel hewl dihête dan bersivekê yan jî rêkaran li hemberî nakokiyên di navbera Amerîka û Rûsya de û piştî derketina INF ve bibînin.